Bi navê Xwedayê Mihrîbanî Dilovan, xwişk û birayên hêja silavê Xwedê li we, win bi xêr û xweşî hatin dîtinek dî. Di dîtinek dî de îro em berdewam in di babeta cinna de. Ku îro em diaxivin gelo îmkaniyet heye bi cinna re ku Xwedê Teala qudret û îmkaniyet daye wana ku derbasî laşê însan bibin, seyterê li ser laşê wî bikin, tehekumê di laşê wî de bikin, li ser zimanê wî jî biaxivin. Ji ber ku gelek kes ji we re didine xuyakirin ku cin tehekumê di laşê we de dikin. Xeleka îro di dîtinek dî de em li delîlê wan kesên ku dibêjin ku cin seyterê li ser laşê însan dike û tehekumê di laşê wî de dike. Ez tênime bîra we ku bingeha mesela xeybiyat e ewa ku duho me şirove kir ku gerek li bîra we bê hûn ji bîr nekin ku bingeha mesela xeybiyat e ew tiştên ku ne di alema maddê de ne, ew tiştên ku ne li ber çava de ne, ew tiştên ku ne di mecala aqil de ye ku bingeha xeybiyat e Asasê wêna refda wê ye, neqebûla wê ye. Yanî her tiştekî ku di meselê xeybiyata de werê, esasê ewil, bingehê yekem got qebûl neke û delîl tê xwestin ji wî kesê ku îdîaê dike. Eger li bîra we bê, min ji we re got min got evna eks û cuda ye ji bingeha xwarin û vexwarinê de ye. Ji ber ku bingeha xwarin û vexwarinê, el-eslu fîha el-îbahe, her tişt xwarin û vexwarina ku Xwedê Teala di vê dinyayê de çêkiriye, esasê wê ne, bingehê wê ne ku ji me re helal e. Ji bo wê yekê tu ji mirovekî sual nakê ka ew ê ku dibêjê xwarina mirîşka helal e, vexwarina avê helal e, tu nikarê jê sual bikê ka delîlê te, ji ber ku el eslu fil met'ûmatîl hil, esasê xwarin û vexwarinê ku helal e. Ew ê ku bê xwarinek heram e, ew ê ku bêjê vexwarinek heram e. Ha ji wîna tê xwestin ku delîl bênê. Ha ev ne eksê bingeha meselê xeybîyata ye. Meselê xeybîyate ku bingeha esasî yanî esasê wê got qebûl nekê. Her tiştê ku ji te re bê gotin, Di meselên xeybiyata de bîngeha esasî got refd bike, got qebûl neke û ew ê got tiştekî ji xeybê bêjê jê tê xwestin got delîl. Yanî wextê got mirov bêjê cin derbasî laşê însan dibin û tehekumê di laşî wî de dikin, esas, bingeha esas got ev gotina hene nayê qebûlkirin. Bingeha esas di ilmê eqîdê de, di ilmê behweriya musulmantiyê de, di bingehê xeybiyat û sem'iyata de ku em vê gotina hene red bikin. Ew kesê ku vê gotinê bêjî ha ji wî tê xwestin ku delîl bênê, ne ji me tê xwestin ew ê ku em înkar dikin. Ji ber ku bingeha xeybiyata refda wê ye. Bo vê yekê ji me nayê xwestin û nayê qebûlkirin her mirovekî ku gotinekê bêjê ku em jê qebûl bikin bê delîl. Her alimek, her îmamek û bi taybet di meselên xeybiyata de û di meselên eqaid û behweriya de nabê gotina alimekî û îmamekî em lê guhdar bikin, demê ku gotina wîna Dûrî Qur'ana pîroz û hedîsa Pêxember bê eleyhîsselatu weselam. Ha ev in delîl, wextê ku alimek, îmamek behsa meselekê bike di meselên xeybîyata de, jê tê xwestin ku ji me re gotina xwe burhan bike bi delîla ku di Qur'ana pîroz de ye yan jî di hedîsa Pêxember eleyhîsselatu weselam ya sehîh e. Cin Nikarê zêdeyî weswesê bixê dilê we de. Feşela xwe. Nexne sukra cina de win pey wê wiswasê dikevin. Bere xelk derewa li we nekin, bere xelk we nexapênin, go cin derbasî laşê we dibin, go tehekkumê di laşê we de dikin. Ê go vê gotinê bêjê, jê tê xwestin go delîla bênê. Ême em vê gotina hena refd dikin, qebûl nakin go cin tehekkumê di laşê te de bike, Ji ber ku şeytan bi xwe wek ku ayeta Qur'ana pîroz duh me anî ziman ku şeytan bi xwe dibêjê we van gotina li ser zimanê min nebêjin, van bêbextiya nexne sukra min de. Demê ku ayeta Qur'ana pîroz ji me re dibêjê, Weqale şeytanu lemma qudiyel emr, Demê ku mesela qeda roja qiyametê ku ehlê cinetê derbas bûne cinetê, ehlê cehnemê derbas bûne cehnemê, şeytan hinganê ji ehlê cehnemê re dibêjê, ew ê ku li gel wî ne di cehnemê de, Weqale şeytanu lemma qudiyel emr innallahe we'edekum we'del heq We we'edtukum fe exleftukum, Xwedê Teala ya rast ji we re got. Xwedê Teala di dinyayê de riya rast şanî we kir, min ya şaş şanî we kir. Soza ku min da we sozekî nerast bû. Ez ji soza xwe divegerim. Me we ma kane lî eleykum min sultan, tu quwet destê min de nebû, ti îmkaniyet destê min de nebû ku ez seyterê li ser laşê we bikim, ez seyterê li ser aqilê we bikim. Yanî ew kesên ku dibêjin ku cin derbasî laşê me dibin, seyterê li ser laşê me dikin, tehekumê di laşê me de dikin, şeytan bi xwe ji we re dibêje dibê yaw van bêbextiyan nexine sukra min de. Şeytan bi xwe ji we re dibêje, Wa ma kana lî aleykum min sultan illa an da'awtukum festecebtum lî Tu quweta min nebû, ti îmkanê min nebû ku ez bi we zorê ji riya rastiyê derbixim, ez we bikişênim bi aliyê xwe ve, ti qewet destê min de nebû ille ku ez wê weswesê ji we re bikim ku ez gotineke batil ji we re xweş bikim, we yeqîn nekir we da dûv min, we ma kane lî aleykum min sultan illa en de'ewtukum festecebtum lî fela telûmûnî. Welûmû enfusekum, loma ji min nekin, loma ji nefsa xwe bikin. Ma ene bi musrixîkum we ma entum bi musrixî, ne win têne bi hewara min ve û ne ez tême bi hewara we ve. Gelek alim hene, mixabin wê ji we re bêjin wê bê ecme'el ulema, yanî ecme'e yanî hemû ulemaa gotiye û evna ne rast e. Îmamê Ehmed ji me re dibêjê, Men idde'el icma'a feqed kezeb, ew ê ku ji we re bêjê bê cemî'ê ulemaê ummetê, hemû ulemaên musulmana îttîfaq bûne, dibê derewa li we dikin, ma yudrîhî le'elle nnase ixtelefû, ew ji ku zanê, dibê ku gelek alimê musulmana eksê wê gotibin û ez ê ji we re sabit bikim di tawiya vê xelekê de ku gelek alimên musulman e ji ulemaê ehlê sunnet û cemaetê û bi taybet di nav mezhebê me Şafiî de ku bêhtir mezhebê Şafiî di li Kurdistanê bela ye ku gelek ji wana vê gotina hana qebûl nakin û dibêjin cin tehekumê di laşê we de dikin. Ew ulemaê me ewê ku dibêjin ku ev cin derbasî laşê we dibin, delîlê wa çi ye? Delîl nîne. Ulema wextê ku van gotina bêjin ji me tê xwestin ku em delîla ser gotinê wan ulemaa bênin, ne ku gotinê ulemaa dibine delîl di şer'a Xwedê Teala de. Gerek ev nuqta hene, ev bingehek bê ji we re. Axiftinê îmama, axiftinê ulemaa muhtacê delîlekî ne ji Qur'ana pîroz yan ji sunneta Pêxember eleyhî selatû weselam heta ku em gotinê wan îmama qebûl bikin. Gotinê îmama nabine delîl di şerîeta Xwedê Teala de, di behweriya musulmantiyê de. Bere ev nuqta hane ji we re giring be ji ber ku em îbadeta Xwedê Teala. dikin bi wan delîlê ku di Qur'ana pîroz de ne yan di hedîsa pêxember de ne eleyhî selatû weselam ê ku sehîh in ê ku thabit in û fêm nekin jî ji van gotinê me ku em nerêzgirtinê ji ulemaê xwe re digirin na haşa we kella ê ulemaê me E'immê me ku derbas bûne rehma Xwedê li wa bê, em hurmetekî gelekî mezin jî ji wa re digirin. Esasen em bi fedlê ilmê wan e piştî fedla Xwedê Teala em fêrî zanebûnê bûne. Ev ilmê ku îro em ji xelkê re dibêjin, ev ilmê ku îro em faydekê di jiyana xwe de dibînin, hemû bi sebebê ilmê wan ulema ye. Lê ulemaê me bi xwe ji me re gotine, Demê ku gotinê me ne bi delîl bin nedne dûv me. Îmamê Şafiî demê ku ji me re digot, eger gotinekî min we dît eksê gotina Qur'ana pîroz, eksê gotina hedîsa Pêxember eleyhîsselatu weselam, digot gotina min li dîwar bixin. Di rîwayeteke dî de digot, digot fe'lemû enne eqlî qed zeheb. Bizanibin ku ez dîn bûme, çawa ez ê gotinekê bêjim bi eksê gotina Xwedê û Pêxember eleyhîsselatu weselam. Ji bo vê yekê jî dost û hevalên hêja demê ku win van gotina dixine sukra ulema'na de û dibê ku wan ulema'a jî gotibê di zemenekî de ew ehadîth negihabine destê wana, ew delîl neketibine nav destê wana de, wan ulema'a bi xwe jî Xwe ji me xilas kirine, demê ku ji me re gotine, gotinê me têne qebûlkirin demê ku delîl tê de hebê. Demê ku delîlek nebe ji Qur'ana pîroz, ji hedîfên Pêxember eleyhî selatû weselam ku piştgirtina gotina wan ulemaa bikê, ji te nayê xwestin û ji te nayê qebûlkirin ku tu bidê dûv gotina wan ulemaa. Em dibêjin. Ku cin nikarê tehekkumê di laşê însan de bike, seytarê li ser laşê însan bike, tehekkumê di laşê însan de bike, li ser zimanê însan biaxivê. Em dibêjin ev ne mumkîn nîne, ev ne mustehîl e, şeytan ne zêdeyî meqdîrete û îmkanîyatê herî bilind ku Xwedê Teala dane şeytan ne zêdeyî wê weswesa ku bi te re çêbike, ha ew weswesa hana li gorî miqdarê îmana di dilê te de wê tesîra wê nahebe. Ji ber vê yekê gerek em li wan ulemaa jî guhdar bikin ew ê ku dibêjin ku cin derbasî laşê însan dibe. Demê ku tu ji wan sual bikê, îmamê me, meşayîxê me, seydayê me, melayên me win bi çi delîlî dibêjin ku cin derbasî laşê însan dibê û tehekkumê di laşê însan de dikê? Wê ji te re bêjin, Delîlê me ayeta Qur'ana pîroz e, demê ku Xwedê Teala behsa wî kesê ku rîbayê dixwê, ew kesê ku faîzê dixwê. Ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Ellezîne ye'kulûne rrîba la yeqûmûne îlla kema yeqûmû'llezî yetexebbetuhu'ş-şeytanu minel-mess. Vê ayeta hana şirove dikin, dibê ew kesê ku rîbayê dixwê, Xwedê Teala dibêjê ku ew kes narabê îlle weke wî însanê ku cin derbasî laşî wî bûne û texebutê dike, texebut ew hereketa wilo zêde ku sera'ê pê re çêdike, ku laşî wî wilo dilerizê ku weke sera'ê pê re çêdike. Aha di vir de gerek em ji wan seydayê xwe sual bikin, bê seydayê me, îmamê me, ulemayê me we bi xwe em fêr kirine, em feqhê we ne, em telebê we ne, we bi xwe em fêr kirine ku em her gotinekî di Qur'ana pîroz de heta ku em şirove bikin, gerek em li ayetên Qur'ana pîroz meyze bikin ka ev ayeta hana bi çi rengî tê tefsîrkirin. Ev ayeta Qur'ana pîroz ne zêdeyî wê haleta tirsê, wê haleta heyrandinê ku ew însanê ku rîbayê dixwê ku di keviyê de, ku di nabeyna wê weswesa şeytan de ku jê re xweş dike, berî wî didê wê xwarina rîbayê, wê xwarina heram û nabeyna îmana ku pê re ye, nabeyna tirsa Xwedê Teala ya ku di dilê wî de ye ku jê re dibêje nêzîkî vê rîbayê nebe, nêzîkî vê heramiyê nebe, ew dikeve wê heyrandinê de. Kellezî yetexebbetuhu şeytanu minel mes, ne zêdeyî wê heyrandinê ye, ewa ku şeytan jê re wiswasê çêdike, di nabeyna Damîrê wî na û aqilî wî na û dilî wî na ê ku îman tê de ye. Go jê re dibêjê ji Xwedê bitirse nêzîkî vê heramiyê nebe. Feseydayê me we bi çi rengî ev gotina messa şeytan we fêm kir go derbasî laşê însan dibê go ser'ê pê re çêdikê. Gotina messa şeytan, gotina mes, wextê ku hûn li Qur'ana pîroz vegerin, hûn ê bibînin ku Xwedê Teala ev gotina hana bi kar aniye, cemî'ê mufessira jî muttefiq in ku mumkin nîne ku meqseda Xwedê Teala pê ew e ku şeytan derbasî laşê însan dibe û tehekkumê di laşê wî de dike. Meyze bikin, Ayeta Qur'ana pîroz, yanî ev ayeta ku ulemaê me tefsîr kirine, Kellezî yetexebbetuhu şeytanu minel mes, yetexebbetuhu şeytanu minel mes. Ev gotina minel mes ji şeytan mena wêna çi ye? Ayeta Qur'ana pîroz vê dibêjê, demê ku behsa pêxember Eyyûb dike. Wextê ku Hezretê Eyyûb Pirsgirêka nexweşiyê pê re çêbûwa. Ayeta Qur'ana pîroz dibêje, Wezkur ebdena Eyyûb iz nada rabbehu ennî messeniyeşşeytanu binusubin we ezab. Dibê em behsa Eyyûb ji te re dikin, demê ku Eyyûb hewara xwe gihandiye Xwedê Teala, ku ya Rabbî şeytan messa min kiriye bi ezab û nexweşiyê. Alimek nîne cihê îtîfaqê ye ku ev messa şeytan eva ku ayeta Qur'ana pîroz e ku bi Hezretê Eyyûb re çêbûwe, alimek nîne ku ji te re tefsîr bike ku mena wê ew e ku cin derbasî laşê Hezretê Eyyûb bûne, tehekkum di laşê wî de kirine. Haşa we kella, ev pêxemberê Xwedê Teala ye, ev Xwedê Teala ismeta wa kiriye yanî cihê îtîfaqê ye heta ew alimê ku dibêjin yanî şeytan tehekkumê di laşê însan de dike, demê gon tefsîra vê ayetê dikin dibê na ne meqsed pê ew e, ev na meqsed pê wiswas e, ew wiswasa ku şeytan bi pêxember Eyyûb re çêkir, demê ku dixwest wîna bidê yanî wiswasekê jê re çêbike meyze bike got pêxemberê Xwedê Tealayî te ebdê salihî meyzeke bê Xwedê Teala çi nexweşî bi te re çêkire ji bo xatirê ku nerazî bê bi qedera Xwedê Teala. Ji bo xatirê ku hûn fêm bikin ku messa şeytan ne bi wî rengê ku ulemaê me tefsîr dikin ku wela mena wê na ew e ku şeytan tehekkumê di laşê te de dike. Ava ye nefsa wê lefzê ye di ayeta Qur'ana pîroz de ye Xwedê Teala behsa Hezretê Eyyûb dike, Wezkur ebdena Eyyûb iz nada rabbehu ennî messeniyeşşeytanu binusubin we ezab. Mumkin nîne ku alimek karibê tefsîra vê ayeta hana bike ku meqsed jê ew e ku wela şeytan tehekkumê di laşê însan de dike. Meyze bikin gotina yetexebbetuhu şeytanu minel mes ew texebbuta hana ku laşê însan dilerizê ku tefsîr dikin dibê a meyze bike ha ev meqsed pê sara e. Demê ku gotina yetexebbetuhu win li Qur'ana pîroz vegerin win nabînin. Hûn ê di hedîtha Pêxember de eleyhî selatû weselam bibînin, di hedîthekî de jî yanî di senedê wê de gotinek heye. Demê ku Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê, Wa e'ûzû bikallahumma min en yetexebbetenîyeşşeytanu indel mewt. Kej we karê tefsîr bikê ku meqseda pêxember duayî wîna ev e ku pêxember parastinê ji Xwedê Teala dixwazê ku cem wefata wîna di demê sekeratê mirinê de meqseda pêxember eleyhî selatu weselam ew e ku cin tehekkumê di laşê wî de bikê haşa we kella. Yek ji ulema ava gotina nabêjê ew texebbuta şeytan ewa ku pêxember eleyhî selatu weselam Îstîada xwe jê kiriye, ne zêdeyî wê weswesa ku şeytan tê cem însan, cem pêxembera, cem weliya, cem saliha, cem însanê normal, cem însanê her însanek ku dixwazê ber mirina wî de ku wî ji îmana wîna berî wîna biguherê. Niha sualeke dî. Ev seydayê mey ku dibêjin, ew seydayê ku dibêjin ku messa şeytan, ku şeytan derbasî laşê însan dibê, tehekkumê pê dike. Sualekê ji wa bikin, seyda şeytan derbasî laşê kê dibê? Yanî ev ev şeytanê ku tehekûmê di laşê însan de dike û seyterê ser laşê wî dike. Seydayê me yê hêja. Ha ew însan kî ye ew ê ku şeytan tehekûmê di laşê wî de dike, seyterê ser dike. Wê ji te re bêjin, ew însanê ku dûrî riya Xwedê Teala ye, ew însanê ku li mêja nake, ew însanê ku rojî nagire, ew însanê ku dûrî riya Quranê ye, ew însanê ku dûrî sunneta Pêxember eleyhisselatu weselam. Ser çava Seydayê min, kerem ke guhdar bike li ayeta Qur'ana pîroz, demê ku ji te re dibêjê, ew kî ye ew ê ku mesa şeytan pê dikeve. Ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Innellezîne teqew. Ê ku teqwa bi wan re ye, yanî ê ku gihiştine merteba herî bilind ji emelê salih, ji îmanê, ji behweriyê, ku xwe diparêzin ji her emelekî xirab, xwe diparêzin ji her heramiyekê, ellezîne teqew ew ê ku perdek nabeyna xwe û heramiyê de çêdikin. Innellezîne teqew îzâ messehum taîfun mineşşeytan tezekkerû feîzâ hum mubsirûn. Kes wê ji we re bêjê ku ew kesên ku teqwa Xwedê Teala bi wan re heye, ew kesên ku mu'min in, ew kesên ku xwe diparêzin ji heramiyê, şeytan derbasî laşê wa dibe, tehekûmê di laşê wa de dike, seyterê li ser wa laşê wa dike. Yanî ne ayet qebûl dike, ne aqil qebûl dike. Ew lezîne teqew ne zêdeyî wê wiswasa ku şeytan bi wa re çêdike, ku her tim hewl dide ku berê wana ji riya rastiyê bide riya xirabiyê, ku berê wan ji riya ku tê de ne riya teqwayê, ku berê wan bidine riya heramiyê. Her mesa şeytanî ku di ayeta Qur'ana pîroz de ye, mumkîn nîne bê tefsîrkirin bi mena ku şeytan seytarê li ser laşê însan dike, tehekkumê pê dike, ne zêdeyî weswesê ye. Seydayê me, ulemaê me delîl ne wey dî hene, dibê a hene. Ha ew delîlê wan çi ne? Piştî vê navberkê ji te re dibêjim. Ihya TV Remezana pîroz li hemî temaşevana pîroz dike. Em kêfxweş dibin ku mamosteyên me her roj di meha Remezana pîroz saet 5:30 bi dema Amedê di xizmeta we de ne. Seydayê Molla Henefî Balli, Seydayê Molla Şafîî Balli, Seydayê Molla Abdullahî Se'dî, Seydayê Molla Abdusselamê Şadî, Seydayê Molla Mustefa Ehmed, Seydayê Molla Reşad. Dubare xwişk û birayên hêja silavê Xwedê li we win bi xêr û xweşî hatin beşê duwem di dîtinek dî de em behsa derbaskirina cina di laşê însan de û tehekuma wana di cismê însan de dikin. Ji ber ku hin ulema hene dibêjin cin îmkanatî wî hene ku seyterê li ser laşê te bike tehekumê di laşê te de bike. Em nîqaşa Delîlê wan ulemaa dikin. Delîlê ewil me nîqaş kir ku ti delîlê wa di wê ayeta Qur'ana pîroz de nîne demê ku tefsîra messa şeytan dikin bi me'na ku şeytan seyterê li ser laşê te dike we îlla Xwedê Teala behsa messa şeytan ji pêxemberê xwe Eyyûb re kiriye û cihê îttîfaqê ye cem cemî'ê ulemaa ku ew messa şeytan ji pêxember Eyyûb re Ti carî mumkîn nîne bê tefsîrkirin bi me'na seytera şeytan li ser laşê Pêxemberê Xwedê Teala Eyyûb. Delîlê way di duwa gotinê nina ziman, delîleke di îlmê hedîsê de tê gotin bi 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 hedîsa pîreka reş, hedîsul mer'etî sewda, ku jineke hatiye cem Pêxember eleyhî selatû weselam, ji Pêxember re eleyhî selatû weselam re dibêje ya Resûlê Xwedê sara' min re çêdibe, newbê sara'ê têne min. Feya Resûlê Xwedê ji min re dua ke ku Xwedê Teala min rehet bike. Pêxember eleyhî selatû weselam jê re dibêje, În şi'tî sabertî welekîl cenne, eger tu bixwazî sebrê bike li ser vê belaa ku Xwedê Teala daye te, ev nexweşiya sara'a ku bi te re çêdibe, muqabilê wê na cezaê te ku Xwedê Teala biheştê bidê te. Wa in şi'tî de'ewtu Allahe lekî en yu'afiyekî û eger tu bixwazî jî ez ê ji Xwedê Teala bixwazim dua bikim ku te rehet bike. Fe ev jinka musulman, ev sehabiya Pêxember aleyhî selatû weselam, eva mutteqî ji Pêxemberê Xwedê Teala re dibêje, Na ya Resûlê Xwedê, ez ê sebrê bikim lê ez xwe tazî dikim. Yanî wextê ku newba sere'ê ji min re tê, ez xwe tazî dikim, cilê min ser min diçin, ji Xwedê Teala dua bike ku ez nema cilê min ser min herin, ez nema xwe tazî bikim, fe Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje jê re dua kiriye. Ulemaê me tefsîr dikin vê hedîsa hana ha ev sara'a ku bi vê pîreka musulman re çêbûwe dibê ha ev cin in. Pismamno wella wê textorê ulemaê nefs ji we bixeydin. Wella textorê mux û e'sab wê ji we eciz bibin. Ilmê ku dinya gehayê de sara nexweşîkî normal e, ilm îktîşafa wê kiriye, dermanê wê ji dermanê serêşê jî hesantir e. Yanî sara îşê wê bi cinan nîne. Sara nexweşîkî îro merûf e tu ji sara'ê fêm nakê, tu ziyareta nêzîktirîn îyadeta îyada tibba nefsî yan mix û e'sab bikê wê ji te re nexweşiya sara'ê ji te re şirove bikin û dermanê wê jî mutewefir in. Ya di duwa kam girêdana sara'ê bi cina di hedîsa pêxember de. Yanî ev hedîsa ku çêbûwe ku pîrek hatiye ji pêxember eleyhî selatû weselam duakî dixwazê, behsa cinna ne ji dûr ne ji nêzîk tê de hatiye kirin. We ji ku dê ev çîroka hana ve girê da bi cinna ve. Ya sisiye, ela ferad ku weke we ku mesela sere'a ku bi vê jina musulman re çêbûwe Goşt cinna ye, yanî me'qûl e, Pêxemberê Xwedê Teala Muhemmed eleyhî selatû weselam, Xudanê dilê rehîm, Xudanê wê şefeqeta mezin, bibînê ku sehabiyeke wîna, jinekî mu'min, jinekî musulman, jinekî ku giha merhelekê ku Pêxember soza cinnetê dayê de, Bibînê ku cinekî pîsî, xirabî, kafirî, fasiq seytare li ser laşê wê kiriye, tehekkum di laşê wê de kiriye û pêxember ji xwe re lê meyze dike, razî bûye ku ew şeytanê hana tehekkumê di laşê wê jina musulman de dike. Hûn çawa tefkîr dikin? Delîlekî wey dî heye? Wê bêjin a delîlekî mey dî heye, ew jî hedîsa sehîh e ku pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Înne şeytane Yecrî min ibnî Ademe mecra demî fil uruq, Pêxember eleyhî selatû weselam hedîsa sehîh e di Buxarî û Muslim de hatiye ku Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje ku şeytan di laşê we de di rayê we re derbas dibe çawa ku xwîn di rayê we de derbas dibin. Pismam, çi eleqê vê hedîsa hana bi çîroka ku hûn ji me re behs dikin ku şeytan tehekkumê di laşê însan de dike yanî çi eleqê vê hedîsê Bi van gotinê we ketiye. Ev gotina Pêxember eleyhî selatû weselam, Pêxember eleyhî selatû weselam behsa weswesê dike. Tu delîl dixwazê demê ku tu li çîroka hedîsê meyze bikî. Ji ber ku ev gotina Pêxember eleyhî selatû weselam sebebekî wê heye yanî sedemek çêbûwe heta ku Pêxember eleyhî selatû weselam ev hedîse ha gotiye. Sebebê vê gotina Pêxember eleyhî selatû weselam Got Pêxember eleyhî selatû weselam li camiyê bû îbadeta î'tîkafê dikir. Î'tîkaf îbadetekî merûf e ku mirov herê bi nêta ku ji bo Xwedê Teala li camiyê rûnê. Fe Pêxember eleyhî selatû weselam di î'tîkafê de ye. Pîreka wî na Sefîye, diya me Sefîye hatiye bi haceteke xwe li cem Pêxember eleyhî selatû weselam. Bi pêxember re eleyhî selatû weselam daye û standiye heta ku dinya bû tarî, dinya bû şev. Safiye wextê ku xwestiye vêce vegerê malê, Pêxember eleyhî selatû weselam jê re gotiye ez ê te bigihênim, dinya bûwe şev, dinya bûwe tarî, ez ê te bigihênim. Fe Pêxember eleyhî selatû weselam bi diya me Safiye re derketiye. Wextê ku derketiye û pê re dimeşê, liqayî du sehabiya gênc bûne. Fe wextê ku derbas bûne ji cem Pêxember eleyhî selatû weselam, Pêxember eleyhî selatû weselam bakiriye we gotiye werin werin înneha Safîye, eva ku bi min re ye, ev pîreka û nixumandî ku hûn nas nakin, ha evna pîreka min Safîye ye. Fe sehabiyên Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjin, Ya Resûlê Xwedê, ma me şekê ji te jî bibin? Yanî wê şeka xirab wê em ê ji te jî bikin. Fe Pêxember eleyhî selatû weselam ji wan re dibêje, Înne şeytane yecrî minel însanî mecre demî fil uruq, Şeytan di laşê însan re derbas dibe, çawa ku ra di laşê di xwîn di rayê we re derbas dibe. Wa înnî, mezê lefza hedîsê ye berdewam bikin, Wa înnî xeşîtu en yeqzîfe fî qulûbîkum şerra. Û ez tirsam ku şeytan tiştekî xirab bavêjê dilê we. Ew tiştê xirabî ku şeytan bavêjê dilê we zê zêdeyî weswesê ye ku bêjin wela ev pîreka ha kî ye, eva bi pêxember re, pêxember vê şeva hana bi pîrekekê re dimeşê. Ne zêdeyî vê ye yanî hûn ji kû dê girê didin ku mesela yanî ev hedîsa pêxember eleyhî selatû weselam ji we re sabit dike ku wela şeytan tehekumê di laşê însan de dike. Yanî ev hedîsa pêxember eleyhî selatû weselam du tişta sabit dike ku şeytan derbasî laşê te dibe û kesî ji me înkara şeytan derbasî laşê însan bike kesî ji me înkar nekiriye. Ya ku em înkar dikin ku şeytan ku derbasî laşê te bike nikare tehekumê di laşê te de bike, nikare seytarê di laşê te de bike, nikare şexsiyeta te ji te bidize û bibe şexsiyeta wî yê cin. Ya di duwa ku ev hedîsa mubarek îsbat dike ku ew karê şeytanî tevlû ku derbasî laşê te bû ne zêdeyî wê weswesê dike, Înnî xeşîtu en yeqzife fî qulûbikum şerra, ez tirsam ku şeytan weswesekê bi we re çêbike ku yanî nêtekî xirab bixe dilê we de di derheqê min de û ev pîreka ku hûn nas nakin ku nixumandiye ji we re nehatiye xuyakirin. Seydayê delal, melayê delal delîlekî wey dî jî ma, wê bê a delîlekî mey dî maye. Ew delîlê we çi ye Seyda? Dibêjin hedîsa ku Pêxember eleyhî selatû weselam demê ku sehabîyê wîna hatiye navê wîna Uthman îbnû Ebîl As ku hatiye cem Pêxember eleyhî selatû weselam gazina xwe Pêxember kiriye fe Pêxember eleyhî selatû weselam destê xwe daniye ser sînga wîna û Pêxember lê xwendiye û jê re gotiye Uxruc edûwellah Derkeve dijminê Xwedê Teala. Fe dibêjin eva delîlek e ku şeytan derbasî laşê însan bo tehekumê pê didikê. Destpêkê de ev hedîsa hana hedîsekî deîf e û hedîsên sehîh ji vê qissetê re he ev gotina uxruc edûwellah derkeve dijminê Xwedê Teala tê de nîne. Hedîsa sehîh ji nefsa çîrokê re Îmamê Muslim rîwayet kiriye ku Pêxember eleyhî selatû weselam Uthman kurê Ebîl As şiyandiye ku îmameta xelkê bike li Taifê yanî al yanî sehabîkî pêxember e qari'ê Quran e alimek e Pêxember eleyhî selatû weselam ew şiyandiye ku yanî pişiya xelkê li mêş bike. Fe Uthman hatiye cem Pêxember eleyhî selatû weselam jê re gotiye ya Resûlê Xwedê inne şeytane qed hale beynî we beyne selatî we qiraetî ya Resûlê Xwedê şeytan bela xwe ji min venake ketiye nabeyna min û li mêja min de û nabeyna min û xwendina min de ez nema jev vê derdixim min sê rik'et kirin min çar rik'et kirin min do kirin min sê kirin ez li mêja xwe winda dikim. Fe Pêxember eleyhî selatû weselam jê re dibêje Zâke şeytanun ismuhu'l xenzeb, ev şeytanek e navê wî na Xenzeb e. Fe îzâ ehsestehu, eger tu pê hisayî bi vî şeytanê hana, feteewwez billâhi minhu, xwe xwe biparêze bi Xwedê Teala ji weswesa ta wî na, wetful alâ yesârike thelâthen, û sê cara ser milê xwe yî çepê Pifke û weşkûdê anî ku meqseda Pêxember eleyhî selatû weselam yan meqseda sehabiyê Pêxember Uthman îbnû Ebîl As ku cin tehekum di laşê wî de kiriye ew bi xwe ji we re dibêje hale beynî we beyne selatî yanî ji min re weswesê çêdike ku ez nema limêja xwe ji safî dikim. Niha sualeke dî. Niha em ê çawa cina derxin? Inna lillah we inna ileyhi raciûn. Bere weke we bê bi go cin derbasî laşê me dibin û cin tehekumê di laşê me de dikin. Em çawa bikin? Bere weke we bê. Suala me ji we vêce. Ev cinê go seytere li ser laşê me kirin û ev cinê go tehekumê di laşê me de kirin em ê çawa derxin? Wê cewaba me bidin wê bê Quranê li xwe ser xwe bixwêne, ruqya şer'î li xwe bixwêne. Çima seyda ruqya şer'î li xwe bixwêne? Dibê ji ber ku xwendina Quranê şeytana dişewitêne. Ew Xwedê ji we razî bê. Qurana pîroz çima wê cina bişewitêne? Mane esasen Qur'ana pîroz çilo ku ji însana re jî hatiye wilo ji cina re jî hatiye. Qey te ji bîr kir ku cin çûne civata pêxember li Qur'anê guhdar dikirin çawa wê cina şewitênê. Ha ev hedîsa ku hûn rîwayet dikin hedîsa sehabiyê pêxember Uthman îbnu Ebîl As mane bi xwe qari'ê Qur'an e, sehabiyê pêxember e. Pêxember eleyhî selatû weselam esasen ew şiyandiye Taifê ku pişiya xelkê li mêj bike yanî ji qurra'ê Qur'ana pîroz e û di esna'ê li mêjê de jî Tê wiswas şeytan pê re çêdike. Yanî wextê ku dixwênê, Qur'ana pîroz dixwênê, şeytan tê wiswasê pê re çike. Çima şeytan neşewitî? Yanî ji bo xatirê ku hûn fêm bikin ku çîrok hemi leystokek e, çîrok hemi ku bi aqilê we kirîn û firotinekê dikin. Ya dawî xwişk û birayên hêja ku ez ji we re bêjim, Ew kesê ku ji we re dibêjin na, ecme'el ulema, cemî'ê ulema ev gotina ha gotiye. Ji wa re bêjin ku ev gotina ku hûn dibêjin îcma gotinekî nerast e, hûn derewa dikin, wekî ku Îmamê Ehmed gotiye, Men idde'el îcma'a feqed kezeb, ma yudrîhî le'ellen nas ixtelefû. Ew kesê ku de'wa îcma'ê bikê, Bêje bi îtîfaqa cemî'ê ulemayê musulmana heye ku cin seyterê li ser laşê însan dike, tehekkumê di laşê însan de dike, jê re bêjin tu ne rast dibêjî, tu derewa li me dikî, ji ber ku va gelek ulemayên mu'teber hene dibêjin şeytan mumkin nîne ku derbasî laşê însan bibe û tehekkumê tê de bike. Ew ulema kî ne? Ez ê çend nava ji te re bêjim. Ê yekem Îmamê Şewkanî ye. Îmamekî mu'teber e, îmamekî xudanê qîmetekî gelekî mezin e. Îmamê di duwa jê re tê gotin Îmamê Qeffal. Îmamekî gelekî mezin e di hindir wê mezhebê Şafiî de. Îmamê Sisî ye ku jê re tê gotin Îmamê Beydawî ku ew jî mezinekî û cihê î'tîmadê ye di hindir wê mezhebê Şafiî de û di eynê weqt de xudanê tefsîra Quranê ye ku navê wê tefsîra Beydawî ye ku ji te re dibêje dibe derewa cin de sey derbas nabe laşê însan û seyterê û tehekkumê di laşî wî de nake. Îmamê çara ku dibêje we derewa Îmamê Xezalî, ke ji we heye Îmamê Xezalî nas nake, Ebû Hamidê Xezalî, xudanê ki pirtûka Îhya Ulûmiddîn ku mezinekî î'tîmadê ye di hindir wê mezhebê Şafiî de ku ji we re dibêje derewa cin derbasî laşê însan nabe, tehekkumê di laşê însan de nake. Ev ji ulemaên ku kevn in ku wefat kirine. Ji ulemaên ku sedsalên dawî de Îmamê Mehmûd Şeltût ku îmamê Camîya Ezherê ye ku ji we re dibêje derewa cin seyterê li ser laşê însan nake. Şêx Muhemed Mustefayê Meraxî şêxê Camîya Ezherê ye ku ji we re dibêje derewa cin seyterê li ser laşê însan nake. Şêx Cadulheq Elî Cadulheq şêxê Ezherê ye ku ji we re dibêje cin seyterê li ser laşê te nake. Şêx Muhemed Ebdo muftiyê duwemîn e ji Misrê re ku ji we re dibêje ku cin mumkin nîne derbasî laşê te bibe, tehekkum û seyterê di laşê te de bike, îrada te ji te bistêne. Piştî vaqan gotine hê tu dibêjê ku cin derbasî laşê te dibe, tu azad î. Inna lillah we inna îleyhî racîûn. Heta sibe jî di emanetê Xwedê de bin. Wesselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh.